Ev ne şahiyek dawetê ye, lê belê kêfxweşiya malbata Azad Osman e li bajarê Qamişlo ji bo serbestberdana wî piştî heft salan ji girtinê. Di cotmeha 2019 de di heman dema êrişa Tirkiye û komên çekdar ên opozisyona Sûriyê li ser Serêkaniyê û Girê Spî de li ser riya Infor Azad li gel hevalê xwe Mihemed Ela Îbrahîm ji aliyê çekdarên Ehrar el-Şerqiyê ve hatin girtin û îro ew piştî salên dirêj û bi êş hatin berdan. Şofêr cî de ew daxistin, lê reşandin ew kuştin û piştre em daxistin me sewirandin. Yekî di me re bû ew jî ew birin pişvanê piştre me bihîstin û ew jî sefandin. Yani yê ser fesîl sekinê hat ji ji wa re got ku wa bikin ji hal îca me xistin xurfakê ev xurfahanê de û ji wê ev heft sal em di wir de bûn û zehmetiyê destpêkê lêxistin wana de tehqîqê di wana kê piçkî me zehmetî dî. Azad ku bavê sê keçan e îro vegeriya cem malbata xwe û keça xwe ya herî biçûk ji bo cara yekem piştî jî dayikbûna wê dît û himêz kir. Ez hatim berdam me û dî bi rastî min ne keçikê xwe nas kirin, min ne kes nas kir. Min ji gişa re min digot ev kî ye û ev kî ye yanî ê silav min li wa dikim kes nema nas dikir. Ma bawer nedikirin em derkevin bi rastî û demê em derketin gelekî kêfxweş bûn. Û got em bêjin bê înşallah yanî bi hêvînê hesîr çi hesîrê heyî ew jî derkevin vegerin nav ehlê xwe. Mihemed Ela yekane xortê dê û bavê xwe ye. Wî hêvî dikir ku ji zindanê were berdan da ku careke din wan bibîne. Lê bavê wî pênc sal berê dema ku li benda vegera kurê xwe bû, jiyana xwe ji dest da. Ziyara ser me memnû bû, me ne tişkî ser ehlê xwe zanî, bes me dixwest em xeber kî yanî dengê ehlê xwe bikin, ne derketin, ne tiştik, em tenê bûn. Kes tune ne bêr biştexilin, ne monsa xwe bi tişkî bînin, ne televîzyon, ne tiştik tune bû em tenê bûn. Ca min jî nexweş bû. Ez derketim bi xêr û silamet, bes hema bavê min Ogo zan emir dawe, min dixwest gelkî ez wî bibînim, ez bi dîtinayê kêfxweş bibim. Sê hefte berê malbata Azad biriya Dengê Emerîkayê ji hikûmeta demkî ya Sûriyê daxwaza serbestberdana wî kir û îro ew hêvî dikin ku vegera kurê wan bibe destpêka serbestberdana hemû girtî û ragirtiyan û eşkerekirina çarenûsa windayan li Sûriyê. Îvan Hesîb, Dengê Emerîka, Qamişlo.